Bînerên me di şerê dozî û çekdarên desthilata Şamê de hetanî vê kêliyê 119 kes hatine kuştin. Îsraîlê di êrîşên xwe yên li ser cihên leşkerî yên desthilata Şamê de di wan êrîşên wê yên ku duh pêk anîn de gelek kuştî û birîndar hene. Îsraîlê dibêje ku ew ê nehêlin çekdarên Sûriyê li başûrê Sûriyê bi cih bibin û gefê li Durziyan bixwin. Her wekî desthilata Şamê jî tenê biriya ragihandinê bersiva êrîşên Îsraîlê yên li dijî Sûriyê dida. Doh gelek deverên Sûriyê şeva xwe di bin bombeyên Îsraîlê de derbas kir. Bombeyên 20 êrîşên esîmanî li navendên leşkerî û jêrzemînên wan ên li Şam, Hema, Laziqiyê, Idlib û Der'ayê ketin. Li gorî Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê sivîlekî jiyana xwe ji dest da û heşt çekdarên Şamê birîndar bûn. Îsraîl gorbûna êrîşên xwe bi tundiya li dijî Durziyan ve girê dide û wan wekî xeta xwe ya sor bi nav dike. Nexasim bi êrîşên li ser Sehnaya û Ceremana yên Şamê ku tê de 119 kes hatin kuştin, wekî bihaneyekê li pêş dengê civaka navneteweyî tê bikaranîn. Tevî ku Îsraîl her roj di xaka Sûriyê de bi pêş dikeve, îro jî ragihand ku wê ji bo parastina Durziyan leşkerên xwe li başûrê Sûriyê belav kirin. Li gor Îsraîlê, ev gava wê bo rêgirtina li ber belavbûna hêzên dijber di herêma Durziyan de ye. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Natnyahu Wezîrê Parastinê Îsraîl Katz bi rengekî hevbeş hişyarî da desthilata Şamê û êrîşek li dijî qesra seroktiyê ya li Şamê pêk anî. Her wiha teqez kirin ku ew ê nehêlin çekdarên Sûriyê li hêla başûr bi cî bibin an jî gefê li Durziyan bixwin. Desthilata Şamê bêyî ku bergiriyê di ber axa Sûriyê de bike, bi daxuyaniyekê helwesta xwe nîşan da û bang li civaka erebî û navneteweyî kir ku têkevin tevgerê. Lê belê Durzî jî dibêjin ku ew li jêr qirkirinê ne û daxwaza parastineke navdewletî dikin.